Temaşevanên hêja Efrînê dagîr bikin, binpê bikin, talan bikin, koçber bikin jî wê her bajarekî Kurdistanê bimîne, serê xwe naçemîne. Kurdan ji bo parastina Efrînê xwîna xwe dane. Hûn Mehmûd Xelîl dibînin, kurê Efrînê ye. Di nava Kurdan de weke Siyamend Efrîn tê naskirin. Fermandarê Asayîşa Kurdî ye. Piştî heşt salan îro cara yekemîn serdana bajarê xwe kir. Piştre çû gundê xwe. Dema ku Siyamend gihîşte Efrînê bi rê ve ji otomobîlê daket. Çû nava darên zeytûnê, serçok bû, ax maç kir. Piştre kulmek ji axa nava darên zeytûnê rakir, di nava kefên destên xwe de mista. Di rûyê wî de hem xweşî hem jî xemgînî hebû. Weke ku bêje, vaye em li ser erdê bav û kalên xwe ne. Dereng be jî em lê vegeriyan û Efrîn ne pê xwedî ye. Li dîmenan temaşe bikin. Hûn dibînin temaşevanên hêja dîmenên fermandarê asayîşa Kurdî Siyamend Efrîn e di nava darên zeytûnên Efrînê de ye. Yekem car e piştî heşt salan diçe bajarê xwe. Belê ez ê ji we re bêjim Siyamend Efrîn çima çû wê derê. Îro Fermandarê Asayîşa Rêveberiya Xweser Mehmûd Xelîl ku min got di nava Kurdan de weke Siyamed Efrîn jî tê naskirin, serdana Efrînê kir. Li gel Rêveberiya Encûmena Efrînê Suraqa Omer, Fermandarê Ewlekariya Hikûmetê ya Helebê Muhemed Abdulxenî û Fermandarê Ewlekariya Hesekê ya Hikûmeta Sûriyê Merwan Elî li Efrînê bi hev re civiyan. Di civînê de behsa mekanîzma vegerandina koçberên Efrînê kirin ji parêzgeha Hesekê ji bo Efrînê. Siyamend Efrîn ji Rûdawê re got, Di demeke nêzîk de wê koçber bi fermî bi serbilindî ji bo bajarê xwe ji bo herêma Efrînê vegerin. Piştî civînê Fermandarê Asayîşa Kurdî Mehmûd Xelîl Siyamend Efrîn çû gundê xwe gundê Ze'rê li nahiya Bilbilê. Li gel xizmên xwe li gel gundiyên xwe civiya. Ji wan re got Kê hûn aciz kirin ji min re bêjin. Got, Ji ber ku kesek heval be nema tê cezakirin, kesek nikare wî ceza bike. Vaye ez heval im dibêje û bi cilên xwe hatime û kesek nikare tiştekî jî bike. Ê temam ez hatim gund me hûn dîtin. Ez hatime diyara ferq û cudetî nîne. Lê em hatine em hatin Efrînê û ji Efrînê em hatin bigihim ez gund bibînim û bizivirim. Ji ber miletê Efrînê em bizivirin eva gir ê girtî em bikaribin berd bidin. Ê di vî gundî de jî kesekî we aciz dike melê dewletê de melê hinek ew dikese telefona me li gel welê de dikare bide we û Tiştek çêbe li me bigerin înşallah çi tiştê wek berê nabe. Yani dewlet here û hineka me bigire û hineka mesela hevala de me bigire nema va ez hevala me û bi cila ez heta vê derê hatim. Tema bi cilê eskerî ez hatime ne ne bi cilê medenî jî baş e. Negri, negri. Negri. Kapı, kanı. Khadija. Khadija. Xedîce me yê ereb e. Vîdeo ji dayika xwe re rekin. Eva gundê me Zerê ye. Siyamend Efrîn e, temaşevanên hêja Siyamend Efrîn e. Çûye mala xwe gundê Ze'rê li nahiya Bilbilê. Xizmên wî, mirovên wî hatine pêşiya wî. Ev mala bavê wî ye. Îro gihîşte Efrînê. Efrîn di sala 2018 de hatibû dagîrkirin. Ji wê demê ve ev cara yekemîn e vedigere bajarê xwe, vedigere gundê xwe û ji aliyê xizm û mirovên xwe ve tê pêşwazîkirin. Ev dîmen temaşevanên hêja ji gundê Ze'rê yê Bilbilê taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Hûn dibînin mirovên Siyamend Efrîn in û li gundê xwe ye. Mecîd Ekrem, xelkê gundê Şîtka yê Efrînê 30 sal in li Mosko dimîne. Hevjîna wî Hêvîn Hemze ew jî ji Efrînê çûye Mosko. Her du li Mosko ne, paytexta Rûsya. Piraniya xizmên Mecîd li kampa Şehba diman. Mala dayika Hêvîn jî li taxa Eşrefiyê ya Helebê ye. Ji destpêka êrişên artêşa Sûriyê, artêşa Erebî ya Sûriyê ve wan tenê carekê kanîbûn bi xizmên xwe re biaxivin. Kamiz Şeddadî, berpirsê Ofîsa Rûdawê li Mosko raportek li ser wan wê malbatê amade kir. Mecîdê Ekrem nêzî 30 sal berê ji gunda Şîtko, hevjîna wî Hêvîn jî çar pênc sal pey wî re ji Efrînê hatine Moskowê bi cih bûne. Piraniyê xizmên Mecîd ji sala 2019 ve li wargeha Şehbayê diman. Niha rewşa wan hîn xirabtir e, mala dayika Hêvîn jî li Eşrefiyê ye. Çûn Tebqayê û Tebqayê jî te dî va herbê paşin çêbû, derketin çûn ber Hesekê çûn, ber Dêrikê çûn. Yanî heta niha hîn venegerînin malê xwe. Ne ehlê min li wir in. Em hemû ê Helebê, ê Kurd, ê Efrînê gê xelkê pir di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ne. Ji destpêka êrişên artêşa Erebî ya Sûrî ser Heleb û Rojavayê Kurdistanê ve wan tenê carekê kariye ku pêwendî bi xizmên xwe re dayînin. Li bajarê mîna Moskowê qelebalixeke wisa bi rastî jî zû bi zû rastî mirovê nayê lê îro rojekê taybet e li mala Hêvîn û Mecîd hem cîran hatine, dost û heval hatine hem jî zarê wan hemû kom bûne. Hewl didin îro bi telefonê bi riya WhatsAppê li gel kesûkarên xwe yên li Helebê li Afrînê biaxivin. Alo. Rudîn merhaba merhaba. Li gunda li gundi dûr me li mobeta cêş heye yanî hîn mefreze der cêş hene? Erê şerto heye. Hewa ê ê hikûmetê ye lê ê tab'ê wanê berê bûn cêş li hur bûn ew kî bûn ew emşe bûn. No ê hikûmetê ye ê hikûmet ê şerto medeniyê heye emn el am heye. Kurmancî xwendin de heye tune yê medresa de? Kurmancî bi xwedê elmî min wê tune ye ser no. Çi şixulî dike xelk yanê? Bi xwedê şixul tune ye orto çûlê. Qutbî. Anê em noko deng dikin ew min got pirs kim çû çitine wed'ê we wir çû Şêx Masûd Eşrefiyê çayê çitine. Malên xelkê jî digirin û xelkên pir hindayê jî. Zoti solix ke çû malê Arînê lê Mihemedê Seîd hew jî tine Masûmî hew jî hindaye. Ê bibin îl filan derê em ê herin tine. Gotin toylêt û li payşa haretê di şalê şemsê day. Got em çûn wir jî gotê ya şezem sekim nava sekim got çûn ne li wir jî. Îşte nizan di xwe ra li xwe heyrîne li ser êrine hele yardım kê. Waya. Bes wextê ge hiro miletî me ra bi me ra bike zîde çetinî me ra tê. Bes eva em zanin dijmin e. Eva em zanin dijmin e. Waya anê waya. Rawestina şer di van rojan de dilê malbatê hinekî rehet kiribe jî ew ji dahatê Kurdistanê pir nigeran in. Mina Kurd zanibin em bi yekbûnê em kanin xwe îsbat kin ji alemê re. Ew jî dê heviyê me ye jî kalkê me nedîn, bavê me nedîn yanî federaliyê dîn elhamdulillah niha înşallah înşallah Kurdistan bibe. Em dixwazin em bi rastî bibînin yanî li di destûrê de bibînin, di qanûnê de bibînin heqê miletê Kurd were parastin. Yekane teselliyê wan vê gavê tenê kilamên dilşewatên Efrînê ne. Kamişe Dadî Rûdaw, Moskow.